ژنولوژی جارا یکم د 2008 de bi sosyolojiya azadiya Rêber Abdullah Öcalan re wekî têgînekê kete rojava me. Jinolojî jin têgeheke Kurdî ye ku wateya wê zanista jinê ye. Ku bi hev re peyvên jin mantiq zanist e. Jinolojî di bîngeha xwe de tê wateya zanista jinê. Gotê de peyvên jin û zanist li ser bîngeha paradigmeya civaka demokratîk, ekolojîk û azadiya jinê ve tê pênasekirin. Tê îddiakirin got paradigmeya bîngehîn a gotbîngehên zanînî yên modernîtiya kapîtalîst de cîhana me ya rohî û hîzrî dîhar dike. Pargela dewleta li ser bîngeha paradigmeyê mekanîkî ye. Rêber Abdullah Öcalan got di sala 1999 û vir ve bi pêvajoya Emralî re zêdegiranî da li ser eksana zihniyet û şoreşa wijdanî. Diyar kir goşaşiya herî bîngehîn li vir e û paradigmeya li ser bîngeha azadiya demokratîk û ekolojîk û jinê pêşkêş kir. Rêber Apo diyar kir ku ev rast perevajî bû û ev perevajîbûn piranî li dor jinan hate pêşxistin. û diyar kir ku zanist ji jiyan û civakê hatiye qutkirin. Di bin hukmê pargela statîk de û ya herî girîng divê ew têkiliya xwe bi jiyan û civakê ava bike di vî warî de. Hevjiyana azad, bi taybet zanist ku wê li dor jinê were pêşxistin. Wê bibe gava yekem a berbicivaknasiya rast ve. Beşa jinolojî li zanîngeha Rojava di sala 2017 de hate damezrandin. Di nava Fakulteya Zanistên Civakî de cihê xwe digire. Beşa jinolojî li ser bîngeha hemû warê jiyanê guhertina hişmendiya zanîtperest û ve guhertina civakî xebatên zanista jinê pêş dixîne. Xwendekarê xwe di kar û xebatên civaka akademîk de ji bo pêşerojê amade dike. Bernamaya xwendinê ya beşa jinolojî li ser 4 salan e. Di tebaxa 2025 de mastera jinolojî hat vekirin.